Piştî dagîrkirina Til Rifet ji aliyê çekdarên ser bi Tirkiyê ve êdî bi dehhezaran koçberên Efrînê berê xwe dane Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de. Koçber li nava kampên destpêkê dibistan ji bo wan bûne kamp, li wê derê hatine bicîkirin lê kesekî alîkariya wan nekir. Rêveberiya Xweser bi derfetên xwe yên gelekî kêm dikaribû alîkariya wan bike. Yanî ti saziyeke navdewletî tune bû alîkariya wan koçberan bike. Bi ser derd û kulan de jî baran doh kete nava çadirên wan. Koçber li Tebqa ne, koçberên Efrînê ne. Koçberekî Efrînî ji Rûdawê re dibêje heta sibehê xew neketiye çavên wan. Pirs dike, çima kesek alîkariya me nake? Ev e rewşa ku Efrînê ku di nava du salan de du caran derdê koçberiyê kişandine. Ev dîmen ji nav kampa koçberan li bajarê Tebqayê li hemberî stadyoma wî bajarî hatine kişandin. Wekî di dîmenan de diyar dibe, koçber di nav herî û çirava zivistanê de li jêr konikên sade jiyaneke pir dijwar, dûr ji war û cihê xwe diborînin. Heta vê sibê me xew nekirî. Bin çadirên me tije av in. Em ku de herin. Ji me binerin ya me bikin Efrînê me ya jî me bi cîkî de li me binerin em kî ne? Em kofir ne. Em em îslam in îslam em îslam in. Em ne kofir ne yewdî ne. Hele wer halî me binerin hele vê derê halî me bixe yan binerin em çi halî ne. Me bi şev û roj xew nakin vê boranê. Ma ya me bidin Efrînê me ya jî herekê me re dînin. Mafnasê Efrînî Îbrahîm Şêxo ku bi xwe jî derdê koçberiyê dikişîne, ji tora medyayî ya Rûdawê re amar di derbarê koçberan de eşkere kirin. Kampa li Tebqayê jî derdora 4200 kes li wir jiyan dikin. Hejmara penaberên xelkê me li Tebqa di dibistana û di kampê de Derdora 1125 malbet li wir ciyan dikin û li Reqa jî û li Cezîrê jî ciyan dikin li Helebê jî. Duh jî piştî barana zêde li vê deverê Bakurê Sûriyê taybet jî li Tebqayê Hew xelkê me ê di bin çadira de rastî yanî ew hatin rewşekî zehmet, çadirê wan tije av bîn ji ber ku alîkarî ne ne baş in, pir natên yanî ew ne pir natên yanî heta saziyên navdewletî di carekê berê xwe nedan wê derê ti alîkariyên baş jî têra wan bike nînin ji ber wê jî hew xelk Ji wê zehmetiya îvarê berê xwe dan jinê din heta kanibin rewş baş bibe yanî rewşa hewayê baş bibe baran bisekinin ji niva vegerin cihê warê xwe. Piştî êrîşa çekdarên Artêşa Niştimanî bo ser navçeya Şehbayê nêzî 110,000 koçberên Efrînê li wê navçeyê ketibûn jêr metirsiyeke mezin. Bi deh hezaran koçber neçar bûn ku li jêr nîrên zor û zehmet xwe bigihînin navçeyên Rêveberiya Xweser. Heta niha jî tenê nêzî 5000 malbat ji koçberan vegeriyane herêma Efrînê. Tevî ketina rejîma berê ya Sûriyê, Heta niha mercên vegera ewle ji bo koçberên Efrînê nehatine misogerkirin. Hisên Omer, Rûdaw. Piştî biryara Rêveberiya Xweser a di derbarê koçberên Sûrî de ku gotibû ew koçber dikarin ji kampan derkevin û vegerine bajarê xwe, doh 305 kes ji kampa Erîşa derketin. Endamekî Rêveberiya Kampa Erîşa dibêje, pirraniya wan kesên ku ji kampê derketine xelkê Dêrezorê ne, hejmara wan 58 kes bû. Ji sala 2015 ve ev yekemîn car e ku koçberên Erîşa ji nava kampên Rêveberiya Xweser derdikevin û vedigerine cihên xwe. Roja Sêşemê yazdehê Sibata 2025 an beşek ji nişteciyên Kampa Erîşê ya Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi hejmara 305 kesan ku xelkên Sûrî ne ji kampê derketin û çûne navçeyên xwe. Endamekî rêveberiya wê kampê dibêje, berê jî deriyê kampê li ber koçberan vekirî bûn ji bo bi dilxwazî vegerin cih û warên xwe. Bê guman îro beşek ji koçberan derketin, yên gundewarên Dêrezorê bûn. Hinek malbat ji gundewarê Hims û Tedmûrê bûn. 305 kes ku dike 58 malbat. Ji destpêkê ve kampa Erîşê deriyên xwe li ber wan kesan negirtibûn ku dixwest ji kampê derkevin ji sala 2021 22 diyê ve. Çi kesê bixwesta vegere cihê xwe dikaribû. Lê gelek xelk ji rejîmê ditirsiyan. Lê piştî rûxîna rejîmê êdî gelek malbat bîr dibin ku vegerin navçeyên xwe. Koçberên ku derdikevin bi vê yekê kêfxweş in ku dê careke din li cih û warên xwe vegerin û malên xwe ava bikin. Bi berovajî vê yekê ez keyfxweş im ku ez ê vegerim cih û warê xwe, mala xwe. Tevî ku ev der hemû yek cih û yek war in. Xwedê ji wan razî be, xêrê bide wan û spas ji wan re li ser her tiştî. Bi saya Xwedê karûbarên me hêsan bibin û xelk li hev bicivin. Cizîre, Şamiye nîne, hemû yek in, welatê Sûriyê ye. Spas ji we re. Ev yekem karwanê nişteciyên kampa Erîşê ye di sala 2025 an de derdikeve û bi dilxwazî vedigerin malên xwe. Kampa Erîşê dikeve başûrê Hesekê û 2700 malbatên Sûrî ji Dêrezor, Tedmur, Hims û Hemayê li xwe digire. Ev heşt sal in em koçber bûne, li jêr topbaran û lêdanê. Êdî em hatin kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û em hewandin. Ewlehî û aramî lê hebûn. Spas ji Xwedê re. Îro em vedigerin malên xwe. Lê mixabin malên me wêran in. Hemû Sûriye wêran e. Bi saya Xwedê em ê vegerin û ava bikin û careka din bi bê koçberî li nav malên xwe rûnin. Spas, spas ji we re. Roja Yekşemê nehê Sibata 2025 an Rêveberiya Kampa Holê jî 155 malbatên Iraqî bi hejmara 569 kesan radestî hikûmeta Iraqê kirin. Çileya 2025 an jî 148 malbat bi hejmara 579 kesên Iraqî ji kampa Holê derketibûn û vegeriyabûn welatê xwe. Li gorî nûtirîn amarên Rêveberiya Kampa Holê aniha ew 38,890 kesî ji malbatên DAIŞ'ê li xwe digire. Ji wan Sûrî, Iraqî û biyanî hene. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.